Sê kesên bispor di biwarê jîngehê de li Wezaretên Tendirustî û Jîngeha Iraqê li Dihokê ne. Hawlatiyan li ser rêgirîkirin û têkdana jîngehê hişyartir dikin. Bi taybet behs li ser nemana giyanewer û rûwekî dihêt kirin ku metirsî li ser jîngeha parêzgeha Dihokê dirust bûye. Ev rûke xelkek zor yê çite çiyayên Kurdistanê û nêçîrê diketin lê bi daxewa heta vê gavê bi hîç rengekî me çi destîrî nedaye çi nêçîrvana çunku pêtiviye sendîka nêçîrvana hebetin bo me nivîsareka fermî şwêrê bêtin bo dayra jîngehê ta ku em bişên em destîriyê bidinê. Lê li vêrê ev rûke ve me sê kesên xudan bi spor û şiyaniş Wezareta Saxlemî û Jîngeha Iraqa Federal li vêrê amade bûyîn û 50 nûnerên dam û dezgehên mîrî û hikûmî yên parêzgeha Duhokê ev rûke jî li vêrê amade bûn. Merem pê ev e ew e em wekû hişyariyeka jîngehî bêxine nav xelkê xwe çi bi rêka televîzyona bidin yan bi rêka evan nûnera bin da ku em bine ta radekî rêgir bo wan kesa ew ên çin evan giyanewerên kêm û evan rûwekan jî ku em bijîn ji çiya diînin. Giyanewerê di kîvî bî çi rûwek bin metirsiyeka mezin li ser hey çunkî yanî em jin bijîn Horîkarê têkdana jîngehê gelekî zêde bûn. Bo nimûne nêçîrvan roj bi rojê zêde dibin. Bo nimûne tehdayî ser erdê erdê bijîn yê xurist yan yê jîngehê ku meselen koz û pawana bû, giyanewerê kûvî, dar birîn geleka mişe bûy, sotina koz û pawana geleka zêde bûy, hebûna bi sedeha cûrê elqama ev hemî rêgir in ku giyanewerê kûvî yanî bi xwe li erdekê aram gerî meselen ji axa Kurdistanê yan ji axa Iraqê biçe erdekê yanî yê êmin yê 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 tena ku dûrî van meseleyan bin. Şarezayên biyavê geşt û guzarê amajê pê dikin ji bo ku jêrxana geştyarî li Herêma Kurdistanê bihêztir bikevît, pêdivî ye parastina keskatî û giyaneweran bihêt kirin da ku zêdetir serinca geştyaran bi xwe rabikêşin. Parastina ya bijîn giyan û giyanê giyaneweran yan jî ew samanê heyî keskatiyê heyî li Herêma Kurdistanê em me cihê taybet hebin bo parastina giyanê giyanewera û dijan jî Bijîn ew keskatiyê diheyn dê bîte egerê wê yekê ku bijîn pitir bala geştiyara rakêşîne Herêma Kurdistanê û pitir em rêja wan geştiyara zêdetir lê bikin. Her çend e parêzgeha Duhokê bi cihên xwe yên geştiyariya dewlemend e, belê bi dîtina bispûrên geşt û guzar û jîngeh û ajalan Metirsiya jinavçûna giyanewerên kîvî û rûwekî heye. Ev yekî jî kartêkirin li cihên geştyarî kirîne. Çunke harîkarên têkdana jîngehê zêde bûyne. Ev e jî dizivrît ji bo rêjeya bilind a sotina jîngehê û nêçîrkirin û darbirînê û çendîn egerên dî. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok. Baştir bijîn.